Firyaz Berkel Seroka Desteya Jin ya Herêma Firatê. Belkî em bêjin zêdetirî sê sal in li Efrînê em bêjin hat dagirkirin ji aliyê dewleta Tirk de. Em bêjin tevahî dewletên hane ku li vê derê di nav de jî Rûsye û Amerîka jî yên ku rastî jî herî dawiyê wekî gelê Sûrî bi taybet jî gelê Kurd me dît ew dewletana bi taybet ji bo berjewendiyên xwe li vê derê kar dikin, ji bo berjewendiyên xwe di hundir Rojhilata Navîn de bi taybet jî li herêmên Sûriyeyê kar dikin. Di destpêka 2016 de ku dewleta Tirk derbasî axa Sûriyê bû, hêdî hêdî em bêjin axa Sûriyê dagir kir, ji Cerablosê de bigir, ji Ezazê de, ji Babê de bigir. Herî dawî jî di 2018 de ku derbasî Efrînê bû. Bi taybet em bêjin çi kiryarên bêexlaqî, çi kiryarên dûrê însaniyetiyê di wa deran de pêkanî. Vê derê de em bêjin bi taybet em wekî gelê Kurd çi sîntaj dikin, em bêjin em dibêjin û kiryarên ku herî zêdetir li wê derê me bal kişand ku kiryarên bêexlaqî ne, dijî zagonên navnetewî ne, dijî zagonên mirovahî ne. Ji ber ku gelên li wê derê bi giştî Kurd in. Ji ber ku gelê li wê derê azadiyê xwe nas kirine, mafê Kurd, mafê jin nas kirine. Ji bo wê jî em bêjin herî zêde kesên ku bi rastî jî di vê dagirkeriyê de hatin koçberkirin ji malên xwe, ji dûre axên xwe hatin kirin. Li kêlek wê jî em bi kesên ku di wê derê de mayî jî em bê di Efrînê de jî mayî jî gelek em bêjin pirsgirêk di wê derê de tên dîtin. Gelek em bêjin destdirêjî li ser gelê Efrînê tê kirin. Bi taybet jî ê ku herî zêdetir zehmetiyê dibînê çi jinên koçber bûyî çi jinên ku niha di Efrînê de jiyan dikin, jinên ku di zîndana de, jinên ku di dervayî zîndana de jî em bêjin rewşa xwe ji hev ne cuda ne. Me belkî bi giştî jî em her tim jî dibêjin di nava şeran de fatûra herî giran jin dide, di nava şeran de a herî zorleme dibe, a herî zehmetiyê dibînê jin e. Lê jina ku me niha li Efrînê me bal kişanda ser ku jiyan dike, ya ku li dervayî zîndanê rewşa xwe ji a zîndanê ne baştir e. Jinên ku di nava zîndanê de belkî me dît jî çawa firqa Hemza tê ku demeke li ser ragihandinê jî va em bêjin îşkenceyê ku li ser jin dikin, zextên ku li ser jin tê kirin bi taybet em bêjin di hundir zîndanên wan de û tevahî dinyayê jî yenî bêdeng e. Heta ji destpêka dagirkeriyê de ewqas kes koçber bûn û heta hîro jî kiryarên ku li wê derê tên kirin, guhertinên demografî ku di Efrîn de tên çêkirin, ji ziman de bigir, ji çand de bigir, ji hebûn de bigir, ji ji bicîkirinên kesên ne xelkên Efrînê di hundir Efrînê de bigir, Bi giştî jî heta em bêjin navên dibistanan, navên kolanan bi tirkî hêdîn tên nivîsandin. Yanî guhertinekî demografî bihet li wê derê tê kirin. Herî dawî jî me dît çawa goristanên şehîdan hatin vekirin. Goristanê hane ku keç û xortê me YPG û YPC di wê derê de bûn. Yanî rastî dewleta tirk her her tiştên ku îsbat dike ku dûrê însanetiyê ne, her tiştên em bêjin her tiştên bêexlaqî ku taybet dijî zagonan tê kirin. Me dît yanî her tiştên ku hatî kirin, kiryarên ku li Efrînê tên meşandin bi giştî jî her tiştên ku me anî ziman û ji vî zêdetir jî li Efrînê tên kirin her tişt jî li dijî zagonên ku tevahî dewletan yan zagonên mirovahî bi hevde re hatine nivîsandin û hatine erêkirin di meclisên am de yê navnetewî her tişt em bê dijî va zagona bû. Her kiryarên ku hatî, her tiştên ku hatî pêkanîn ji halî dijmin de, ji halî dewleta Tirk de dijî va zagonan bû. Heta sûcên şer, em bê çekên bi kîmyawî di nava şerê Efrînê de hatin bikaranîn, di nava şerê Serê Kaniyê û Girê Spî de hat bikaranîn. Lê mixabin di tevahî dinyayê de taybet jî dewletên navnetewî yenî me dengê wan nebîst. Me em bêjin helwesta wan e zelal me nebîst. Belkî tenê bi daxuyaniyekî dihat şermezarkirin lê hema helwesta rast. Ji ber ku helwestên navnetewî tune bûn, helwestên giştî tune bûn, hîro em bêjin xelkên Efrînê yên ku di zîndana çeteyan de ye, zîndanên dewleta Tirk ku niha li ser Efrînê dagir kiriye, di wan zîndanan de hêdî wan dest bi greva birçîbûnê kir. Hêdî wan ji ber ku tevahî dinyayê ji wan re nikanbû çareserî bidîta. Em bêjin wekî dewleta Tirk bi nav bikirin wekî dagirker. di nava wa herêman de. Ji bo wê jî gelên em bêjin Efrînê yê ku niha di zîndana de dest bi girava birçîbûnê kir, dest bi vê çalakiyê kir, çalakiyekî fîdaî dest pê kir. Lê dewleta Tirk jî di wê derê de em bêjin kesên ku dikevine nava vê giravayê, girava birçîbûnê heta ku em bêjin alîkarî bi wan gerek bê, dermankirin bi wan gerek bê, di vê derê de dîsa erkê exlaqî bi kar nayînin. Ji xwe dewletek yan jî em bêjin dagirkerî Tu carî tu nikanî lê bikî, nav bikî exlaqî ne yan ne exlaqî ne. Her dagirker bêexlaq e. Her kesên ku li mafên însanan xwedî dernekeve, her kesên ku li mafê jin xwedî dernekeve, ew kesên tu tenê kanî navê bêexlaqî bêexlaqiyê lê bikî. Fe di vê der de em bijin heta kiryarên hane ku li Şengalê di fermana Şengalê de jî hatî kirin, eynî wek kiryaran li serê jin. Li Efrînê hat kirin. Jin wekî sebaya bi hatin karanîn, hatin kirîn û hatin firotan di nava wa herêman de. Herî dawî jî çawa ku berî xelkên Sûriyê yan bêjin kesên hane ku nav li xwe kiribûn çeteyên yan em bêjin Ceyş el Hur herî dawî bûn çete û ketin xizmeta dewleta Tirk. Li Efrînê jî şer kirin. Herî dawî jî berê wan dan Lîbya. Eynî tişt ji bo jin jî. Jin derbasî Lîbyayê kirin, li wê derê hatin kirîn û hatin firotan. Rastî jî ku di destpêkê de jî ku rastî jî sînorek hatiba danîn ji bo va kiryarên bêexlaqî hedek yan hatiba danîn yan jî mafên însanan xwedî hatiba derketin wê va kiryarana ne di Efrînê de jî batana kirin ne wê di tu deverên din de jî batana kirin. Rastî jî em bêjin herî ku di va şeran de jî zehmetî dît zorleme bû jî ew jî bi taybet jinên Kurd in. Yan rastî jî me got Di destpêkê de derbasî Cerablosê û Ezazê û Babê jî dewleta Tirk bû, kiryarên bi vî rengî nehatin serî wa jinan a. Jinên ku di bin siya Rêveberiya Xweser de jiyan kirî, jinên ku di hilma azadiyê jiyan kirî, di va jinana bêtir em bêjin îşkence bûn. Sûretên wan di nava zîndana de tezî me dîtin. Em bêjin herî zêde em bêjin şerên psîkolojî li ser wa jinan a. Çi jinê di zîndana de çi jî jinê di dervayê zîndana de şerên psîkolojî li ser wa jinan hat kirin. Li ser bi civakê bi temamî jî va şer re hat kirin. Efrînê jî di hundir zîndana de dest bi grava birçîbûnê ji halî em bêjin kesên ku di girtîgehê de ne dest bi vê grava birçîbûnê hat kirin. Ji ber ku hêdî rastî jî em bêjin taqeta însanan yanî xelkên ku di hundir zîndana de taqeta wan e ku tehmûl bikin nema hêza wan e ku rastî jî hêdî tehmûl bike. Nema dewleteke ku bi nêrast û rast li hember çavê dinyayê tevahî de hat axa wan dagir kir. Ji bo vê jî em bêjin hêdî ewna gotin ên hêdî gihîştine astekê ku nikarin bêdeng bimînin. Hêdî gihîştine astekê gerek hêdî helwestên wan jî di hundir va zîndanan de werin derxistin. Rastî jî em nêrin kesên ku niha di girava birçîbûyînê de ne herî dawî belkî hinekî jî rewşa wan e tenduristî jî ne baş e. Lê di vê der de dîsa jî erkê însanî Nat bi kar anî ji alî çeteyan ve, ji alî dewleta Tirk ve wan derman nake, li wan nanêre li va girtîgehan. Rastî ji bo ku ewna jî kesên hane ku îro rewşa xwe tenduristî paş de darin ji bo ku ewna jî bibe kesên li derdora wan jî dersekê bigirin û nekevin girava birçîbûnê kesên derdora wan jî bi wan tesîr nebin. Me got jî yanî ji bo vê jî bi her rengî dewleta Tirk meselen bi her rengî dixwaze tiştên xwe yê bêexlaqî tiştên hane ku rastî jî yek însan nikane qebûl bike. Li haliyekî li Efrînê va bûyerana bi giştî tên qewimandin. Li kêlek wê em bêjin herêmên ku ne di dest dagirkeriyê de herêmên ne di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ne ew herêmana jî em bêjin Ji pirsgirêk yan ji îskenceyê bêpar namînin, ji dexta dewleta Tirk bêpar namînin. Mînak hadisa Qumçî ku di rojan berê hat çêkirin ku xelkên vê herêmê xelkên medenî ne, xelkên sivîl in ku di roja betlaneyê de derketibûn ewna jî cewê xwe biguhêrin hinekî derkevin bênvedanekê. Lê dîsa ji halî dewleta Tirk ve tên hedefgirtin. Rastî jî bi rengekî hêdî dewleta Tirk nizane ku bi çi rengî taybet jî ji bo gelê Kurd her tiştê ku dike, her tiştê ku diqewimîne, her tiştên bêexlaqî li ser gelê Kurd bi taybet dide meşandin. Eynî wê jî em bibêjin li Bakur, li Qonyayê ku dihinî komkujiyek li serî malbatê, serî malbatekê tê qewimandin yan wê tê gorî berjewendiyê dewleta Tirk bî yan jî wê tê werê kuştin, werê şewitandin. Yan tê werê tunekirin yan wê mafê te ji destê we te were girtin yan wê jiyan ji bo te heram bibe. Her tişt. Gotin ne Tirk bî yan tu ne gorî bercewendiyên dewletê Tirk bî wê bi vî rengî ne herêmê ku dest dewleta Tirk de Tirkiyê ne herêmên derva dewleta Tirkiyê xelasiyê xwe ji dewleta Tirk kirine yek însan yanî însanetî bi giştî jî di nava qirkirinekê re tê derbaskirine ji alî çeteyan ji alî dewleta Tirk bi taybet. Rastî jî em bêjin her her ku diçe dewleta Tirk kiryarên ji berê zêdetir yanî em bêjin Ji berê bîtir zirarê dide însan. Lê di dawiyê de jî em dinêrin dewletên navnetewî, dewletên ku qaşo behsa mafê însanan dikin, behsa mafê jin dikin ku jin hîro her rojane di nava qirkirinê re tê derbaskirine. Jina ku herî zêdetir tê em bêjin hedefgirtin jina ku rastî jî di nava civakê de tê qebûlkirin, jina bihêz, jina pêşeng her tim di nava qirkirinê re tê derbaskirin. Lê me got jî dewletên navnetewî, dewletên ku behsa mafa mirovan dikin, mafê jin dikin her tim jî bêdeng in. Heta kîjan yanî heta kîjan wextê yan heta kîjan astê wê vê bêdengiyê wan berdewam bike. Em jî îro mesela li vê derê wekî jinên Rojava, wekî desteya jin em dibêjin jinek li kê derê bê jî bira bê. Em bêjin zirarê ji dagirkeriyê yan jî ji civakê bibînê li vê derê em wekî jinên Rojava helwesta xwe diyar dikin ku em ê bibin bersiv ji bo her jinekê di dinyayê de jî. Hîro em di careke din dinêrin li Efxanistanê jî eynî bûyerên ku li vê derê qewimîn eynî bûyeran li wê derê jî tê qewimandin ku rastî jî qirkirina bi taybet li ser jin tê meşandine. Ji ber ku seroketî jî her tim dibêje jina azad civak azad e. Ji bo wê jî ewna her tim dixwazin Jinê vegerîn berî 5000 sal. Jinê vegerînin ku çawa dîsa jin di hundir civakê de bê rol bû, jin di hundir civakê de bê hêz bû, bê îrade bû, wekî hejmar di hundir civakê de careke din dagirkerî, careke din dijminê jin vê careke din vê siyaseta xwe ji bo jin nûjen dike, careke din ji bo jin her tiştên ku ji dest wan tê dikin û me jî wekî desteyê jin, wekî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî, wekî jinên Rojava helwesta me diyar e û her tim jî em tînin ziman.